li biyabanên Sûriye û Iraqê ji dayik bûn. Beşeke din jî ji biçûkanî ve hatibûn. Lê xîlafeta ku dê û bavê wan ji bo wê hatibûn, ji nav çû. Xelkê Rûsya ne, zarokên çekdarên DAIŞ'ê ne. Li cem rêveberiya xweser di kampan de dijîn. Lê piştî encamdana pişkinînên DNA radestî welatên xwe hatin kirin û biryar e ji bo Moskow bêne veguhestin. Rûsya bi xwe fehsa DNA çêdike. Proseya veguhestina van zarokên Rûsî yên malbatên DAIŞ'ê beşeke ji projeyeke mezin a Moskow ji bo vegerandina tevaya zarokên xwe ji Sûriye û Iraqê. Bi vê mebestê jî nûnera Serokê Rûsya ji bo karûbarên mirovî bi xwe di riya Balafirxaneya Navdewletî ya Qamişlo gehişt wî bajarî û 35 zarokên welatê xwe wergirt. И, конечно, рады продолжению работы в вопросе репатриации детей. Em rijd in li ser vegerandina zarokên xwe ji serbazgeh û kempan. Îro piştî gotûbêjeka dirêj em zarokan dibin Rûsya. Ev karekê taybet e û em ji wan zarokan piştrast bûyne, niha ew li benda vegerandinê ne. Возвращение первой группы детей из лагеря. Я сейчас видела этих малышей. Par wek vê demê, operasyona ji navbirina dawî pêgeha DAIŞ'ê li Baxoz di qonaxeke dijwar de bû. Piştî derbasbûna salekê li ser kontrolkirina wê, 112 zarokên biyanî yên bê dê û bav ji bo welatên xwe hatin vegerandin. Lê heya niha bi hezaran zarokê din jî di nava kampên Rojavayê Kurdistanê dijîn û çavê wan li pêşerojeke nediyar e. 35 zarokên sêwî, bê dê û bav, ji temen şeş salî heya 18 salî, derencamên rêxistineke ji nav çûyî. Piştî qonaxeke zehmet îro ji bo welatên xwe hatin veguhestin. Bi hêviya wê yekê ku jiyaneke paqij vê carê bi paqijiya avê bi dest bixin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.